Selam aley aley qebûl cinet minet cinet bino dayê resûl qewle îtîm îtmê xetim make make tim delîlê acî qirûrî miracî ela lekim tacî terqînê dixwînim nihatke şêxadê melek şêx siniltînim terqînê asînê şarine qendnê dem dem qafûnê ewlam ewla feqînê simra bura qula ela miletê adam resûlila emed emed xizim ta kulim ta kulim ta ta xêr avo afo rahmetî ber çeyê mişretê eyd û erefat û edara zimşedede kanyan spî xulbe teme şêx sin tev be. Xwedê mirazê te bike, Şêşims mirazê te bike, sibê sê zû dawa Şêşims te hebe, tewsî mele çer xwe te rast kir. Roja xêr temaşanên hêja, em îro bajarê Kalînîgradê ne, em bêjin ku tevgirêdayî sê meya heşt roja komkujiya Êziyên Çiyayê Şengalê vir cemaeta Kalînîgradê xêr û xêre dide derbas kirin. Bona wî yekê em îro vira hazir in em ê pêşkêşî we bikin ka vira Ça roja bîranînê tê derbaskirin êsa jî pê re em ê çend heypêvîna pêşkêşî temaşevanên xwe bikin. Tevî me bin em dest bi programa xwe dikin. Eva îro sê meyê roja komkuja cemata me Êzdîxanê ye. Hebin kev goşt wekî tê çêkirinê. Bi çi qirarî va tê çêkirinê? Ça çê dikin dixan me re şirove kin nekê? Goştê dêwêr şerjê dikin. Xwe ya xwe lê zêde dikin avê hewe. Bes xerê goştê xêrê îzin tune tiştekî baş. Qe goştê şayê ve karî kartola jî bîberê xwe bidî ser lê goştê xêrê tenê av xwê. Yani ça qirarê Ça qirarê me kal bavê me Ça kal bavê me kirine, ça kal bavê me hildane danîne, em jî pê rê rizma wan heta roja îro. Xwedê saeta baş bide bira. Xwedê saetê bide we jî bira reme wan miriya ve jî ser çava hatine. Min ser çavê min ratine laliştî wî koma xwe va. Xwedê ber destê îço kêm neke îço İsmail İsmailê Şêx Şeko êlmaka Meryem bira ev xêra qebûl be. Bira ev roja ma heşta roja siya tîva 14 yetkin ez dikim. Sava wê rojê bira çavên kor be. Zaf fermaneke giran hate ser miletê me. Zaf çetinayî bû. Lê felek wî çaxî bê mane televîzyona me tune bû, dengê xwe bilind kira, dewlet dewletê mezin kor bû, dewletê mezin lal bû, pirsê miletê me pêş de neanî. Lê sawa Laliş TV'ê dixwazin serketina baş, pêşdabûna baş wekî bikaribe dengê me bigihîne bê mane dewleta. Esa jî sava Laliş TV maqûlê me Êzdîxanê hebû Mîrzê Apê Çolo wekî vekir reme rûyê wî be. Ev îro ev îro Laliş TV me nenîka miletî ye tivaqa miletî ye îro. Pê Laliş TV em îro tivaqa me çêdiye gele çûyîn hatin heye gelek jî Hev nas dikin. Berê me gelek hev nas nedikir lê niha gel pê vê laliştî em hev nas dikin. Bira Xwedê xêrê qebûl ke, ber destê Îsmaîl kêm neke, ev cemaeta ser çavê me hatiye. Rastî jî dinyayê de divê sed salî carekê maqûlek, axak, aqilbendek tê dinê. Jana yek Mîrze Apê Çolo bû. Wextê bona me Êzdîxana Sovêtê sedeke mezin danî ziyaret çêkir. Û isa jî bona Êzdîxana her çar qulbê dinyayê dengê me gihande hev tiştî. Me zanibû kî derê Êzdîxana me heye, kî derê tivaq heye, kî derê xîret heye. Lêk ez dixwazim wextê Nava miletê me de bêbextî tune be. Cihê bêbextî tune be tifaq heye, qedir heye, merîfet heye. Xwedê perda şermê qewî qedîn ke ew dest daminê orda Şêx pîra mirî de heye bira wan dest daminê qewî qebûl kir. Em miqatê rê rozmê kal û bavê xwe bin. Em çaxê dibêjin tu kêrhatî miletê xwe bî. Ajana yek ew e tê Mirzê Apê Çolo îro kêrhatiyê miletê xwe bî. Rema şîxa dê rehî bî. Ez dikarim bêjim Hemze Apê Firî. Mirzê Çolo him mêrxasê vî zemanî bû. Qurna 21ê. Hem maqûlê vî zemanî bû bona miletê me. Ez qedrê hemû camêrî digirim kê bona miletê xwe wextê serketin dixwaze. Wextê bona miletê xwe derecî pirsê baş dike. Hesen, Hesenê Şêx Meyştê, Şêxê Şewbekira, ji qapiya Şêx Simalê Ezelî. Hatina we kişta ser çavê min ser serê min ez ê bangîna hatê mala Xwedê. Ew 72 fermanê 74 fermanê em me dibin bar bike 74 jî pêş de hatiye serê miletê me. Xwedê tu xatira qedrê xwe kî. Êdî evê yekê nîşanî me nedê gumana me mala te mala Xwedê. Ez kor bim, çavên birşin heta ez ê roke xweş im ez ê evê kurayê xwe de bînim. Sava roja îro sava roja sibî Xwedê xatira qedrê xatira navê xwe ke. Êdî em vê yekê nebînin ew ê kudretiyê nebin miletê me ew ê kudretê nebîne. Miletê me xwe guneh Xwedê xatira qedrê xwe ke me bînine ser. Me bîne ser riya qencê tevî miletiyê, mesela em bijin miletê me gune bûn sawa çi dibêjin gune ye gunê wan mesela em bijin wan fermanê xwe xwe dikin nava xwe ew yek gune ye yana wekî dinê qurbana mala Xwedê me Xwedê îro daye wê sivî jî bistîne sivî daye ji me steniye û îro jî bide me Xwedê tu xatira qedrê xwe kî Êdî em fermanê vî curekî nebînin derecê vî curekî nebînin ez kurim sava Şengalê Seba cimeta Şengalê, seba ewa cangoriyê me, reme rehê wan ve, mikanê wan e cinetî bin, seba wan mêre wekî mesele rast xûna xwe dan lê mesele em bijin qirara xwe betal nekirin, xwe nedane ser dînê xelqê. Reme rehê dê bavê İsmail ve wekî roja îro textê xêrê mala xwe hatê datîne ew xêr qebûl be. Mexbûl be bigije ber destê xwe ye, bigije ber destê Şengaliya tamî gumana mala Xwedê ye. Lali Şengalê ew cangoriyê me Şengalê ber rihê wan keve, Xwedê çerxa rast bide İsmail, Xwedê gula geş bide, mirazê wî malê qêpî bibe. Ê wele malê ava. Xwedê xêrê jî qebûl ke, Xwedê me jî bê hevdu neke. Fermana hana hate serê me, ewa mesele em bijin yê emrê xwe da, yê serê xwe da, yê ruhê xwe da heyne ser, dîsa miletê xwe xilas kir sekinê. Lê wekî nav me de em xwe xwe fermanê dîne serê xwe ewa yeka çetin e. Ewa yeka çetin e birê min. Ew fermana sipî dibêjin. Erê sa dibên fermana sipî. Xwe tu xatira qedrê xwe ki evî yekê bidî hildanê. Xwedê mirazê Îsmaîl bike wekî xêrî de seva Şengaliya. Gelek bê xêr çûne, gelek inda bûne, gelek destê zorê birine. Xwedê mirazê Îsmaîl bike wekî îro ev xêr xêrata dide bira rehê wana, bira bigije ser ew wana. Wekî xêr xêrat têne datînê derbas dibin. Timurê bira. Binere temamiya dinyayê şer e. Rast e. Nexweşî ye. Lê ev êzdiyê me çi dixwazin? Dînê xwe yê delal, dînê xwe yê xas. Dihêlin derdikevin divê em zerdeştî ne, em vî cureyî ne, em kurd in, em file ne, em kurmanc in. 30 malê kurmanca gundê me de hebûn, ça me re bira. Em ne dînê wan re dineçê re. Ne wan re dineçê re. Merî ye. Lê em ji dînê xwe yê xas, dînê dînê xwe wekî Şerfeddîn. Ez ê çima gerekî bihêlim herim ser dînê dînekî dinê qebûl bikim. Mîrza maqûlê qurna bîstiyeke îsa rema şîxa dî. Mîrzê Çolo be mira yê mîna Mîrze gelek hebûna Îro sêtî kirina. Kerem kin siyam niha jî me re şirove kin eva çi xwarine wekî tê çêkirine, çi tê de diçe û bona çi ye? Eva birinc kişmiş e, xêra miriya tev goşt birinc kişmiş tê çêkirinê tê dexistinê. Îro jî wekî cimat berav bûye goştê xêrê hatiye kelandinê, goştê ê birinc Tiştê zêde îzin tune ser textê xêrê. Yanî eva birinc e, rûn e. Rûn, kişmîş, av, edet, îzin tune tiştekî zêde. Kişmîş. Kal bava da seva textê xêrê ye, rûn birinc jî xazanî birê min. Xwedê xizmeta we qebûl be, Xwedê xêrê qebûl ke. Xwedê sihetê bide we, ser çava hatine, xêra dê bavê we jî qebûl be. Ez Miraz Şêxê Amadîna me. Em vira dijîn qeza Kalîngradê. Ez xêrhatina we dikim ji Laliş TV û ser çavê me re hatine. Îro rojeke gelekî çetin e seba miletê me Êzdî. Wekî roja sisê meha heşt wekî Şengalê ew Kuştina qirra hate serê miletê me em gelekî berxwe dikevin. Em rehma Şîxadî wan re dixwazin. Issa jî bira rehma Şîxadî apê Mîrze be wekî ev Laliş TV da kifşê daye dexistinê wekî nava milet digere diçe tê. Îro jî em mala îslam danin îslamê şeko îro ewa aliyê xwe de xêrê dide sewa cimeta wir cimeta hatiye qirê xêrê dide bira xêr jî qebûl be ber rihê wana keve. Miletê Êzdî çûk mezin re dixwazin tivaqê. Wekî tivaq hebe îro ev roja wê nehata serê me. Berê hebûne 200 sal pêş de, 300 sal pêş de hemasa eva qirra heftê heştê sal carekê sed sal carekê hemasa miletê me dero der kirine. Ji riya dîn dane dexistinê, ji riya qirarê wan dexistine. Hebûne lê gere edî bibe tivaq, tivaq heve cimetê re, milet re, wekî tivaq gişk bibe yek tiştê ha wê nebe, çê nebe. Wekî cîkî wekî bê tivaqî dikeve ew bê tivaqî jî edî dibe qirkirin, dibe tunebûna milet, dibe endabûna milet. Ew e. Sewa cimeta Lalişê ya Şengalê korayî ew derba pêşî nîne wekî ew kêr miletê me dikeve eva weke heftê 74 derba ye rame reyê wan be gijî xûşkê me bûne birê me bûne kalkê me bûne pîrkê me bûne Xwedê bike wekî em tiştê sadî nevînin tiştê baş sawa Lalişê bibên hûn jî ser çava ser sere hatine. Cimet Xwedê me bê hev neke. Xwedê me bê anîna dînê me neke. Xwedê me bê rirozmê kal û bavê me neke. Xwedê me bê miletê me neke. Milet heye qulbe ye. Îçoyê birê min Îçoyê Şêx Şeko îro mala xwe de şêv kiriye, gazî vê cimetê kiriye. Xwedê qismetî wî zêde ke. Bona cimeta Şengalê, qirbûna Şengalê tîva 2014 sê meha heşta hate qirê ew cimeta kîjanî bê xêr hatiye hetkirinê bira rema şîxa di rêya wan be îro eva xêra bona wan e. Vêsêm tev mala bavê gavan xever daye ev cimet silav dike digo bira Xwedê xêrê qebûl ke wêsa niha têlê xil em îsa xever din. Û ser çava te Xwedê xêrê qebûl bike, Xwedê ber dest te kêm neke Îsû. Xulamê te me, Xwedê sihetê bide te. Bira ew miryana ber mîrê xwe de, diaçiyê te, sihet qewata te, rizq qismetê te, evê cemaeta me, cemaeta Oblistê û Êzdîxanê hebe, wextê îro kî derê kê xê xêrata dide. Gele camêr, gele cî, em kiçikî cî nabin, ew ji malê xwe de xêrê didin, berev dibin cîkî de xêrê didin, Xwedê ewan xêra jî qebûl ke. Xwedê ber wextê xe me bigihîne ber rayê wan mirî ew mirî jî ber mîrê xwe de daçê vê cimetê bin û ser çavên eşqa navê mêrê xêrê ye Xwedê xêrê qebûl ke. Laliş TV jî xêr hatiye silamet hatiye nav cimetê Xwedê mirazê we bike. Eşqa mêrê xêrê ye. Bira xêr qebûl e ber wextê xwe. Ew miriyê me ye Şengalê. Bûne rema Xwedê hate xezayê kerî. Gelek me ewê topraxa azad a, topraxa Ûrsêtê ve, Elkî, Filistaniyê ve, Armêniyayê, Elkî, Kurdistanê ve, Elkî Ewropayê ve. Gelek me em samaçiya xwe ama xwe didin, gelek dînê xwe derkevin û diva. Ser çavê me hatine. Xwedê xizmeta we bike qebûl ke wextê we îro zehmet daye xwe hatine ser vê xêrê. Bira bira cemhet cemheta cemheta Şengalê îro bona kê em îro bona kê evê derecê datîn evê xêrê datîn bila xêr bije xweyî. Xêr bije xweyî yanî bira. Xwedê xizmeta we dîsa bê bişka qebûl ke wextê we îro hatine. Xwedê ber destekê me. Evê xêrê hatine. Dariş TV li ser çavê me hatine û neynika miletê Êzdî ne. Dariş Dariş TV îro ji nava miletê me wextê rast neverdin. Çavê Mîrzê Apê Çolo Apûlê Qirna 21ê çavê heva pirsa danî nava cemhetê vekirina ziyaretê çar qulpê dinyayê Êzdîxan Cemhet hazir bû. Gele miletê eyrî jî hat. Gele miletê eyrî jî hat. Wan re gelekî salî xula ve hêza girtî bin bên bibîn ew gelo çi ye. Rastî jî rastî jî dinya pê hesiya gele me jî. Gele turîst, gele mesela meriyê başka têne ber wê ziyaretê pirs dikin. Înterneta dibînin. Bes bona bedewbûna wê, bona kultura wê, se bedew hatiye çêkirinê, bê firoştina wê. Hatiye çêkirinê rema şîfa diya jê re dixwazim. Dîsa jî remê wî wê cemeta Şengalê re dixwazim bi ser çavê min hatine.